Ez ê behsa mijareke din bikim temaşevanên hêja tu hunermendî, stranbêjî, gotinên stranan dinivîsînî, aranjorî, ji bo çêkirina stranekê kedeke mezin didî lê mafê te tê xwarin yanî. Meselen her kes stranên te dibêje. Xwe bi stranên te dewlemend dike yan jî qezenc dike li ser pişta stranên te. Kî dikare mafê te biparêze? Yan jî tu dikarî çawa mafên xwe biparêzî? Ez ê îro behsa vê mijarê bikim. Hûn çawa dikarin xwedî li mafên xwe derdikevin? Hunermend, aranjor, nivîskarê gotinên stranan mijarên bi rastî gelekî girîng in. Diçim ku derê dibêjin hunermend im, xelk stranên min dibêje, heqê min hatiye xwarin. Li Tirkiyê saziyek heye navê wê MESAM e. Yekîtiya Xwediyên Berhemên Muzîkê. Navenda wê jî Tirkî ye lê berpirsên wê dibêjin ew li 195 welatan kar dikin. Bi hezaran hunermendên Kurd di nava MESAMê de endam in. Hewl dide ew MESAM şaxekî li vê derê li Hewlêrê jî veke. Serokê MESAMê Recep Ergül Li stûdyo mîvanê min e. Kek Recep xêr hatî. Gelek spas dikim. Mêvan perweriya we re. Kêfxweş dibim ser çavê min. Cara yekemîn têyî Hewlêrê Kurdistan. Erê usan e lê belk ez dibêjim ku 50 salê vê vira me. Walla Weqas xerîbî nehesiyayî. Na weqas mêvanperwerî heye ku ez naxwazim herim Stenbolê. Bi rastî xweş e ha binêrin. Kî tê ji bo Hewlêriyan dibêjim. Kamîrê bîne. Kî tê Hewlêrê dibêje ez naxwazim ji Hewlêrê biçim weke 50 salî li Hewlêrê bê. Ev ji bo xelkê Hewlêrê yanî ew îşareteke gelekî baş e bi rastî jî. Kek Recep mesam çi ye ev? Her kes kîjan hunermendî dibînim dibêje mesam. Mesam çi ye? Mesam Heqê hunermenda parêz dike. Wê jî got 195 welata hema tenê Tirkiyeyê da na 195 welata da heqê wan parêz dike. Berhev dike heqê wana. Sala 1988 da hat çêkirinê MESAM. Li çanda wezîriyê kontrola yê çanda kontrola wezareta rewşenbîrî de ye. Wezareta çandê de. Sene. 15,000 endamê wê hene. Hunermendin. Hunermendin. Helbesta dinivîsînin. Muzîka çêdikin. Aranjör in. Li heqê wana mesam teqîb dike. Hûn heqê wan diparêzin. Wisa ne. Yanî li ku derê heqê wan were xwarin, hûn mafên wan hunermendan diparêzin. Kî dikare bibe endamê mesamê? Mecbûr e li Tirkiyê be? Na tişkê wisa tune. Kî dera dinyayê dibe bira bibe, dikare hema wê derê dijîtal ser online jî dikare dikare bibe endamê mesamê. Wê çaxê gerek ku yan helbesteke wî hebe, yan aranjeke wî hebe, yan jî musîka wî hebe, eva jî platformekî de bê çêkirinê, wê çaxê dikare bibe. Mesam heqê wan teqîb dike, berhev dike. Platformên dîjîtal, radyo, televîzyon, otel, kafe, restorant her derê de Perê wan top dike, sê meha carê jî dişîne hesabê wan a. Hûn pereyên wan kesan kom dikin dişîne ser hesabê bankê. Wisa ne. Baş e, em werin ser Rojava. Mesela li Qamîşlo gelek hunermendên Kurd hene, gelek stranên xweş jî dibêjin. Yanî nav nedim ji ber ku dûkanekî din aciz nebin. Li sîstema bankê li Sûriyê tune kek Recep. Wisa ne. Ew çawa dikarin bibin endamê we, hûn çawa dikarin alîkariya wan bikin? Hinekî jî boyî huya em dixwazin Hewlerê şaxekî çêkin. Çima? Nêzîk e. Dikarin bêne vê derê Hewlerê hema desta jî hildin perê xwe. Li vê derê jî sîstem Nîvî çêbûye, nîvî tune. Ê ku vê derê şaxa kebe, em a sê meha carê eybên şaxa me samê vê derê hildin. Baş e. Niha eger yek li Rojava be, dikare were li vê derê, hesabekî wî hebe. Wisa ne. Eger nikaribû were wekalet dimeşe di vî warî de. Dikare wekaletê bide hevalekî xwe, malbata xwe de yekî yekî dinê dikare wekaletê xwe bide. Lê ne li vir be, li Almanya be meselen. Dîsa distîne em em bêjin wê derê bankê heye Almanyayê wî hesabê xwe dide me em dişînin wê derê. Gelek endamê me jî wisa hene. 500 600 endamê me hene Almanyayê, Fransayê, Amerîkayê her derê hene. Tiştekî din meselen meselen muzîka yekî hatiye birin. Lê muzîk mesela muzîka min e, te biriye. Te li ser navê xwe belav kiriye. Lê orjînal a min e min nivîsandiye. Çi muzîk min çêkiriye, çi gotin min nivîsandine, çi jî min aranje kiriye. Ez çawa dikarim xwedî li wê heqê xwe derkevim? Mesele teknîk e. Komeke teknîkê heye mesamê de. Namekî dişîne me re, dije eva eva muzîka min e, eva helbesta min e. Kê pêşê qeyd kiriye û ya mêze dikin heqê kê ye didine wî. Aha, yanî çawa hûn dikarin bizanibin ew muzîka wî ye? Çawa hûn dikarin yanî piştrast bikin? Çawa dikarin tesdîq bikin muzîk rast a wî kesî ye? Rast e. Em bêjin min sê beha meha berê qeydê mesamê kir. Li qeydike din derket plak hebûn berê em bêjin sala 970 şeşa da hunermendekî din gotiye. Okey. Wî qeydê mêze dike, wê plagê mêze dike, dêje eva ya te nîne, eva ya wî ye. Li rêya mehkemê jî wire dibêje. Baş e. Anonîm çawa ne kek Recep? Anonim. Ew stranên ku bê xwedî ne. Derdê me giran ew e. Bi rastî jî meselen ew ku gelek hunermend dema ku nizanin xwedî wê stranê kî ye dibêje anonîm. Anonîm dibêjin. Çawa mafê anonîm tê parastin? Gelek xayê wan heye. Lê berê Fikrî milkiyet tune bû, heqê hunermenda tune bûn. Dinyayê hebû lê Tirkiyeyê tune bû. Em bêjin berê Radyoya Êrîvanê de me gelek guhdarî kiriye, Mehmet Cizrevî, Kavîs Axa, Karapetê Xaço kîjan bêjî gelek kilamê wan a ser Tirkî pirs nivîskirine dije eva heqê min e. Li ew qeyda radyoya Yerêvanê ku sira derket meydanê wê çaxê qet tişkî nikare bike. Mehkemê jî nikare tişkî bike. Qet tu kes di mehkeman de hene li cem we ku? Gelek çûne mehkemê li qeyid heye ew mehkeme qayb kirin. Wekî dinê jî 4000 hunermendê Kurd jî endamê MESAMê ne. Lê belkî 100,000 jî 100,000 jî stranê Kurdî, kilamê Kurdîn hene. Em vana gişkî serrast dikin. Kîjan kilama ya kîjanê ye? Em bêjin mêrik meriv yaş min daye 50 salî ye. Li 70 salî berê eva kilama hatiye gotinê dije ya min e. Ew qeydayê ku derket qe nikare tişkî bike didine xayê wî ya. Li xayê wî ya jî eva çito ne fikrî milkiyet heqê fikrî milkiyetê jiyan Beyî jiyanê mirin 70 salî dîsa devam dike. Wisa ne. Gelek girîng e. Ji bo hunermendên me dibêjim, yên ku li Rojavayê Kurdistanê dimînin, yên ku li derveyî Rojava ne li Ewropa dimînin, eger hûn xwe li MESAMê qeyd bikin, bibin endam, wê heqê we, mafê we were parastin. Gelekî spas kak Recep mala te ava. Hêvî dikim hûn li vir asankarî çêbibin, bikaribin şabaka xwe, şaxekî xwe bikin. Em çend roj e van mesela xeber didin. Ez wisa texmîn dikim ku vê salê sala vê salê eva îşayê bibe vê derê. Ser xêrê be. Kêfxweş bûm. Hêvî dikim demeke xweş li Hewlêrê derbas bikî. Kêfxweş bûm tu li stûdyoya Rûdawê bûyî. Mîvanê min jî Recep Ergül Serokê MESAMê mîvan bû. Spas ji bo wî kak Recep û spas ji bo we we temaşe kir. Heta sibe saet 7 bimînin di xweşiyê de bi xatirê xwe.